Amerîka dawa dikin bêjte Ehmed Şera mafên Kurda parastî bin li hikûmeta Sûriya û em dixwazin wek Kurda jî mafên hemî pêkhateyên Sûrî parastî bin çi li hikûmet bê çi li berlemanê Sûriya nû. Dibe bêje dibe mafê gelê Kurd bi rengekî aşkere di destûrê Sûriyê de were nivîsandin û her kes li Rojavayê Kurdistanê her Kurd be û her pêkhateyê din her kesek mafê xwe bibe li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Çareseriya me diyar ketin û vê carê diristî heqê me bikême ji ber me gelek şehîd danîne, me gelek zulm dîtiye ji ber nîzama berê jî ya Beis çi muşkilê me Beşar Esed re nebûn. Tenê bes muşkilê me bi rejîma Beis re û şofîniya wan e. Ehmed Şer hatiye îro nefsa sîstemê ser me tetbîq dike û xirabtir jî me me guherîna we ciha nebêt rastî me divêt kiryar bêne guherî yanî bedil bibin. Em daxwaz dikin wet'ê me vê carê bi zelalî were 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 çareserkirin. Wekî Kurdek em dixwazin ku heqê me destûra Sûrî ya nû de were çareserkirin. Ji ber ku me wekî Kurd me gelek dehiye û gelek şehîd danîne li Sûriyê û me şerê DAIŞ kiriye, ekber tenzîma DAIŞ ya irhabî li Şerq el Ewsat me yê kirî û em dixwazin hikûmetek nenavendî, ne merkezî, me la merkezî divê, federalî me divê, zêdetirî vê me tiştekî dî nevê. Hiqûqê Kurda biparêzin, federaliyet hebe, hukm la merkezî hebe, ew her kesê Kurd hukmên xwe kin. Na hez nakin yanî duway ew 15 16 sal e şer heye û şehîd zor hene yanî hîç hiqûqekî Kurd serkeftin nebûne. Walla em dixwazin her miletê me di bin hêrişe de nemêne yanî mafê parastî bê wek mafê neteweyê duwem Sûriya de. Yanî me Kurdê Sûriya hemû rê kewtine di riya konferansê Nîsanê ew mangê rabirdû Nîsan hemû rê kewtine ser mafê Kurd la merkeziya siyasî la merkeziya îdarî û siyasî kar bêne hemû menatiqê Kurd li xwe bigirê ji Efrîn ta Dêrik. Yanî em heqekî yanî normal e, heqê Kurdî normal e, em mafparastî bê di minê Sûriya yek yek yekgirtû de.